Slavu rez geleme eyvane ye heja rastı iro jibo xwaringeha bajer jibo vekirina ve emliverin hünce dizanın demek ki direje yani veki xezantiye ki kurodur dicve kameda perskirike ki mezin xwedide nişandan hatiye ve aste ku geleme mirovahi peydiviyen xweyen mirovahiye nikarin pek binin lehemberi wan perskirikan yani çareserkirin awan perskirikan jî hünci dizanın bu avayekî xurt em dikarin ku bi pêşengiya rêveberiyên xwecihî ve çareser bikin me her tim digot pêdiviyên gelê me hewcehiyên gelê me çi bin perskirikên gelê me çi be em ê pêşiyê wan çareser bikin îro jî di çerçoveya wan polîtîkayan da me xwaringeha xwe ya bajêr em hezkin îro bi pêşengiya gelê xwe vekin em dibêjin rast e belkî tinê bi serê xwe wekî çareseriyekî mezin neyê dîtin lê heya ku xêzantiya di nava vê civakê da heya ku pirskirika aboriya di nava vê civakê da radibe û tê digihêje astekê ji bo wê pengavekî mezin e jî tinê îro ne em ê li her derdorê bajarê xwe cihên ku em bêjin ji bo pêdiviya gelê me çi be em ê cihên wisa vekin li her navçeyan jî em ê vekin û bikin bin xizmeta gelê xwe tinê xwaringeha bajêr na dîsa em bêjin marketên bajêr em ê vekin ji bo ku li aliyê aborî da hinekî destê gelê me rihet bike dîsa em bêjin di nava civakê da li hemberê polîtîkayên xêzantiyê kê bibe hedef li aliyê wan da jî xebatê me wê berdewam bikin wekî em bêjin piştgiriya perwerdehiyê jî em ê wekî hevalê me yên xwendekar û yên xwendewan ji bo wan jî piştgiriya perwerdehiyê wê bêdayîn ji ber ku fikriyata me em bêjin şaredariyên civakî bi kîjan pîvanan ve xwe rêve dibe dîsa bi wan polîtîkayan ve wê xwe saz bike ev yek bû ya duyemîn jî xwaringehên bajêr û em ê dîsa marketên bajêr jî vekin wekî hîn jî dişopînin dibînin û kar û xebatên me wê em bêjin yên şaredariyên civakî çê hewce be em ê wan xebatan jî bimeşînin îro bi pêşengiya ve îro ev xwaringeha bajêr tê vekirin em dibêjin bila bibe vesîleya xilasbûna xêzantiya di nava civakê da bila bibe vesîleya bê aboriya di nava civakê de û bila bibe vesîleya aboriyekî azad û ya nava civakê de ji bo gelê me hemiyan pîroz be. Hem heremê hem jî tevayê Türkiye rewşa aborî belengaziyeke xêzaniyeke pir kûr heye em dizanin ku sedemê wê ye herê sereke ev e ku ew pirsgirêka Kurd çareser nebiye li dûr adaletê ketine dûr demokrasiyê ketine hêviyê me evin ku destpêkê tecrît û bêhukukiyê din jî demildest holê rabin û ev aştiya civakî pêk bêtin ku ev belengaziya gelên Tirkiye tê da ev belengaziye dawî bibîtin elbet em jî wekî şaredar hev şaredar vê derê li heya her alî da aborî da aliyên din da em rewşa gelê xwe bilind dikin em jî wek heqê gelê me xizmetên gel em jî dikin yekî ji wan jî ev ye seroka me gelek tişt anîn ziman em jî dibînin em jî jiyan dikin bêkariyeke mezin taybet jî nav civanê me da bajarê me heye civanên xandekar civanên zanîngeh xilaskirinê mecbûrê mehkumê koçê dikin mecbûrê bêkariyê dikin em dê her alî da piştevaniya hevalên xwe bikin civanên xwe bikin gelê xwe bikin cotkarê xwe bikin ku bimînin ser axa xwe ser welatê xwe lêre bibin xidankar jî dibêjin serxêrê bîtin înşallah ev pêngava evil ye em ê hindîtir jî wekin ev tinê nabîtin têra bajêr naketin em dê taxên din jî navçên din jî wan xizmetê hosan berdevam bikin levra gelê me layıqê her tiştê herî baş e herî mezin layıqê tiştê herî cindiye serokê me jî anî ziman gelê me hemû tişt kir ya ji destê hatî kir dora me ye
İnşallah emji ve hizmetkar et ve ger dinamikin bajir emi desti خوب بدن هب لایق باجر خود لایق گل خود خدمت بکن سرخیری بیت یکو کداوان درباز بوی حوال خو ام پیروز دکن کداوان صاحبیتن اما گوان صاحبیتن جبو گل ما باجر ما سرخیری بیت تمام اتصال و همیان جبو گلی وانی سر خیری به پیروز به پیروز مبارک Başkanım.